Êvara we bi xêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê em îro dîsa bi mêvanê xwe yê qedir bilind û her wiha hêja dîsa bi gelekî bûyerên taze ku li Rojavayê Kurdistanê qewimîne em ê bi hev re bin û bi hev re şîrove bikin. Belê mêvanên me Belê mêvanên me yê birêz Yusra Zubêr nivîskar e. Helbet dê tu bi xêr hatî ser sere ser çava hatî. Spas. Spas gelekî xêr, gelekî spas. Belê dê dê mamosta Ebdulbaqî wana bide nasîn paşê jî em derbas bin. Birêz Mehmûd Eyûb Tu jî gelekî bi xêr hatî û ser sere ser çava hatî. Hêvî dikim em bernameyekî xweş, dirêj û bi fayde ku tê ji bo xelqê me em ê bi hev re derbas bikin. Belê mamosta Ebdulbaqî tu mêvanê me bidî naskirin dê gelek baş be. Belê spas kek Mîrza. Temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin. Bi navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêrhatinê we dikin. Îro mijarê me dîsa ser bûyerên dawî li Kurdistana Rojavayê ye. Du mêvanên ezîz mêvanên min in. Mehmûd Eyûb çalakvanekî hêja yê di warê mafê mirovan kar dike. Her wekî dî jî xwişka me Yusra Zubêr nivîskar e, helbestvanek e, dîwanek wê heye, hevala me ya Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojavayê. Ez hêvîdar im em her sî, em her çar bi hev re karibin xelekekê balkêş îro ro zanyariyên nû taze ji wer pêşkêş bikin û bêguman em ê komentarê we jî ber bi çav bistînin. Belê Kek Mîrza fermo. Min got birêz Yusra Zubêr bidî nasîn û Kek Mehmûd jî her wiha. Belê bêguman min da nasîn lê dîsa em karin baş e. Baş e. Karin zêdetir jî ser wa baxivin eger tu bixwazî. Gelek spas. Di welatê me de bi giştî li Kurdistanê wextê pêngavekî ya jî gavekî nû ya jî bûyerekî teze tê avêtin çi dewletên dagirker çi piştgirê wan miheqeq dixwazin xirabiyekî bikin bi wî mebestî do dîsa li Bexda baregeha Partiya Demokrata Kurdistan ji aliyên terorîstên bêjin dewleta Iraqê ve hatibû sûtandin. Em wî bûyerê rûreş dikin û em ji wan re dibêjin hûn bi van tiştan nikarin bigihîjin armanca xwe. Wela gelên Kurd û Kurdistanî van tiştana gelekî dîtine ew ê di Hişmendiya xwe de, di bîr û baweriya xwe de ew ê her pêş bikevin. Hûn bixwazin jî nexwazin jî carek din em wana rûreş dikin û em derbazî ew ê xwe dibin, mijara xwe dibin. Ji bo mijara me vîdeokî heye. Eger ew bin bira hevalê re jî Belê dubare hûn bi xêr hatine û em derbazê mijarê xwe dibin. Mijara me yekem eva eva 32 roj 33 roj e ku li navbeyna Ukrayna û Rûsya de şerekî dest pê kiriye û ew şer wisa bûye ku hemî dewletên dinyayê her yekî bi awayekî ketiye navê û tê de diçe û tê û bandora wî jî em bixwazin nexwazin bi awayekî li ser welatê me çêbiye û çêdibe jî û guhertinan jî bi xwe re tîne. Em ê niha bipirsin ji. Mêvana xwe Yusra Zubêr bipirsim ku pêşî hûn vî şerî çawa dibînin û bandora wî bi taybetî li li Rojavayê Kurdistan li ser têkoşîna ku anha li Rojavayê Kurdistanê tê dayîn û bi giştî jî li ser Sûriyê dê bandora wî bi dîtina we çawa be û çiqasa ye? Belê, gelekî spas ji bo we û ji bo vê bernameya a gelekî giring. Belê ku em bînin ziman bandora şerê Rûsya û Ukrayna li ser cîhanê tevî heye, ne li ser Sûrî û Rojavayê Kurdistan tevî. Me dît bê bê çawa rola xwe lîst. Li ser Rojavayê li ser Sûrî gem bêjin em zanin ku piştgirê ê herî taybet ji rejîma Sûrî re ew nîzama Rûsya bû. Rûs bû ji nîzama Beşar bêhtir piştgir bû ji gê Rûsya û Îran qendî piştgiriya rejîmê nekiranaya niha zû de Beşar belkî ne ser desthilatê ba ji ber piştgiriya wa hişk temenê wî li ser desthilatê dirêj bibe û bimîne. Gembînin di warê çekdarî de jî bêhtir ew piştgir bûn ji Sûriya re. Di dema şerê wa di bandora ku bû karîbû hinek leşkerê xwe bikişîne Rûsya û bibe ji bo daxîne li ser şerê Okranya karibe hinkî hêza xwe bi cî bîne û gor dibêjin Melefê Sûrî, Melefê Sûrî di destê Rûsya de bû. Ji Sûtşî ta Cinêfê ê ku girûnên ta roja îro ku em dibînin li ser destûra Sûrî ev tev di destê Rûsa de bû. Bibûrin di warê aborî de jî gewge em bînin ku ana tê ziman dibêjin gelekî tadarî di warê aborî de li Sûriya bûye ji ber aboriya Sûrî wek em bêjin ji niftê ji petrolê ji genim dibên tev di cem Rûsya û cem Ukrayna bû lê ku em li xwe vegerin gelo xaka me yî zengîn li Rojavayê Kurdistanê Welatê me gelekî zengîn e. Bi petrola xwe zengîn e, bi genmê xwe zengîn e, bi her tiştê xwe zengîn e. Ji ber wilo bijandina van dewletê ê navdewletî tevna berê xwe didin Kurdistana Rojava ku bi destê xwe deynên li ser û karibin têxin bin bandora wan li ser hev û karibin têxin bin bin destê xwe de. Gelo ka genmê me, gelo petrola me bi ku de dirê? Ev jî bi rastî bi cih sekinê ku îro bandora wê li Rojavayê Kurdistanê heye ku xela rabûye. Gelo bandora şerê Rûsa li ser Kurdistan li ser Rojavayê Kurdistanê bandora xwe dilîzi ku îro em bînin tişt biha bûye û xela rabûye û tişt qut bûne yan bandor bandora bazirganiya bêhtir heye. Dema ku şer li vir çêbû pêk het, hîn tişt nebûye, me dît ku tiştê ê ku dikeve warê xwarina mirovan rojane li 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 Rojavayê Kurdistanê me dît qut bûn, neman, biha bûn. Dolar ji bo çi em girê didin bi şerê wan ve. Ê me lêrê Sûrî ne lê em dînin ku perê Sûrî jî bêqîmet dibin, dirin. Ev jî tev bandor e. Bêhtir Bêhtir ê ku rola xwe lîst li vir de ez bêjim bazirganî jî di dema di Rojavayê Kurdistanê ku ez bînim ser bandorê ma çi bandora Rûsa li li ser Rojavayê Kurdistanê hebe ku ev xela çê bibe anaka li li Rojavayê Kurdistanê li di warê çekdarî de jî em dibêj em dibînin ku bêhtir Amerîka ew piştgiriya Qesedê dike û piştgiriya YPGê dike. Di rola Rûsa û Qendî Tineyî di piştgiriya çekdarî li Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî bandora wêna wek me got di warê aborî de jî heye, gogi em dibînin gogi tişt kêm bûne bes di vir de bazirganî bêhtir rola xwe dilîzin gogi tişta veşêrin ji bo gi tadarî li miletê me li wê derkê bê lê gerek ev tiştaya tune be gerek bêhtir em em piştgir bin ji hevdûr wek Kurd Li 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 warê xwe ku em karibin em çareseriyê bibînin di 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 tengayên wilo di tengayên ku ana ku çê dibin. Belê nerîna min ev e ez bihêlim ji hevalê xwe mamoste Eyûb ew jî kê nerînê xwe bidê xuyanî. Belê gelek spas mala te ava em ê bên ba mamoste Mehmûd. Mamoste Mehmûd birêz Yusra behsa aliyê aboriyê giraniya xwe da aliyê aboriyê li li Rojavayê Kurdistanê ka ev şer Rêhayê dawiyê çi bandorek li ser wî kiriye behsa wî kir. Ez ji cenabê te behsa aliyê siyasî dikim. Di aliyê siyasî ve em lê dinihêrin ku nû. Amerîka ji nû ve hewlekî nû daye li ewkê li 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 ser Sûriyê dixwaze siyasetekî nû biguherine her çend piştgiriya aliyê Kurdî jî dike bi awakî lê bi dîtina te tê ku Amerîka anha dixwaze siyaseta xwe li li ewkê biguhere. Ê Sûriyê biguhere piştê vî şerê hayê Ukrayna û Rûsya. Berê saet xweş û dema xweş bê û hemû bîne derê delal em we spas dikin vê dawa were ku em hazir bûn ji bo pirseta mamoste Mîrza gelekî giring bû ev ne dibêjim yanî giringiya vê meselê li hemû aliya hebû yanî ê ekomenî hebû, ê siyasî hebû, ê civakî hebû. Te kerem kir pirsa siyasî û û bandora wê ser Rojava û ser têkiliyê bi Amerîka re got çawa dikê. Diyarî bû ku ino Amerîka piştî vê cenga Ukrayna û Rûsya her du yanî duruma tesîra wê ya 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 ne baş li cîhanê tevî hebû Rojavayê Kurdistanê bi taybet Amerîka hat bi lezgînî hat ziyarekê hate Rojava weke serdanekê hat her du layê han dîtin peyenekê û ene kesê dîtin ware çêkirin ev girtûgoya ha çê bibê û weke guhertinekê wê bixê bi lezgînî wê çê bikê pêşeroja Sûrî de û têkiliyê wê bi Kurda re yanî diyar bû ku û wê dexteka zorekê îstîmarkê bi gotinê bê û bi wa hevdîtinê ku dîtin bi en kesê û peyenekê re ez dibêjim demek nêzîk nêzîk wê rûnin ev gurtugoyê dest pê pê bikin ewa ku hatibû ev salek sere çûwa îşara sor jêr pê xistibûn sekinandibûn. Ev her wê wê baş bê gelkî baş e ême em dibêjin ku Amerîka Amerîka werê vê meselê istismar bike kamil û Kurdê me jî agedar bin yanî karibin va mesela yanî li hevdû li hevdû piçekî yanî Ne ne li hiceta bin divê divê arîkar bin û ev ev girtûgowê Kurdî Kurdî mala Kurdî dirust bikin ji ber derfetek hatiye em dibêjin weke dibêjin zerfê mewdûî zatî divê em karibin ji xizmeta miletê Kurd ji ber bêhtirîn dem ser Kurdê Rojava ku derbas bê ev tiştê xwîşka Yusra behsê kirî Di hemû awê jiyanê de halek ne durist û halek zordarî û û weke dibêjin ew ew bazirganiyê ê cengê ne çilo vê vê va kesê me û jiyana wa kirine kirine wek wek dibêjin tengiyê de yanî em zanin kesin hene ew ê ew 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 ticarê ew ê ê ê ê mafya em karin bêjine wa got gepa miletê Rojava ketiye destê wa de bes ev gava Amerîka got niha vê dextê bikê wa bênê û mesaf weke gotî dûrpêç bikê û alîkar bê ji her du temara û bi dexteke mezin em em ez ez wilo ez gelkî ez bêjim ez kêfxweş im ku vê dextê bikê ew ew girtûgoyê Kurdî li hevdû bên wê gelekî ji me re rê kurt bikê wê pirê pirê avakirinê û hijêkirinê di nav Kurda de çêbin. Belê. Gelekî spas. Mamoste Elî Baqî ez werim aliyê te îca. Tu zanî piştê vî şerî ya jî destpêka vî şerî de Amerîka hewlekî da ku bi Ereba re bi taybet bi Siûdiyê re xwest teyarê şer bifiroşe wana yê ew ê F 35 û piştê wî hinekî tiştên din çêbû Beşar Esad çû ew kê dîtin Îmaratê dîtin li wê tiştekî li hev kirî çêbûn paşê îca Îsraîl û Ereb hevdîtinekî çêkirin ku li hev bikin û nizam filan û bêvan evana hemî tesîra ya jî pêşhatin vî şerê hayê ku ku ana li Ukrayna û li Rûsya dibe eva hemî di wî ewkî de çêbûn û pêşhatê wî bûn jî eva bi xwe bandorekî siyasiyê çawa gelo Amerîka dixwaze anha dîsa Beşar Esad li ser siyaseta xwe li ser Rûsya li çi ye Sûriyê bimîne lê hinekî mafê Kurda jî ku bêjin mafê çandî û kulturî bide qebûlkirin û vî tiştî jî. Tesîra Îranê û Rûsya jî jê bikişîne hinekî. Dikare siyaset ew be ya jî tiştekî din e gelo? Dengê te kêm e, dengê te nayê kek. Bibirîm dengê xwe girtibû. Bêguman şerê Rûsya û Ukrayna bandorek cîhanî wek her du hevala jî anî ziman li ser hemî kesa kir bi taybetî Rojhilata Navîn. Bêguman wê sînaryoyên bên guhertin, wê gelek tişt bê guhertin pişt vî şerê hanekê. Îro ro Amerîka dixwaze gelekî Rûsya lawaz bike. Bêguman kare Îsraîl bi kar bîne ji ber Îsraîl ro yani ketî nav di wek dibêjin di xana de ji alîkî vê dixwaze dijayetiya Rûsya bike û ji alîkî jî na dixwaze hevaltiya Rûsya bike bibe wek kesekî noytral ji ber gef li hevdû kirin bi rastî Îsraîl û Rûsya gelek gef li hev kirin û her duka jî wek dibê çekê xwe Got ev çekê me yê giran hene, ev jî dibê çekê min yê giran hene û Îsraîl heta Rûsya gef li Îsraîl kir got em karin wê 24 saet an di roja di wê tu nebikin. Bêguman gelek tişt henin. Meselen em karin vê jî bêjin ji ber ku Amerîka û Tirkiya jî ji ber di NATO de yê dixwazin rola Rûsya di Sûriya de kêm bikin dextê lê dikin bêguman. û dixwazin hinekî rola wê li Sûriye qels bibe. Ji aliyê dide Rûsya dibêje rejîmê dibê em ê Qesedê bi aliyê xwe bînin an jî Hesedê hêzên Sûriyeyê Demokrat bi aliyê xwe bînin û em ê şerekî li dijî Tirkiya vekin em wa herêmên got bin destê Tirkiyeyê çi Efrîn be çi Serêkaniyê be çi Girê Spî be em ê çi Babê be em ê ji nav destê wa derxin. Îro ro ev sînaryo jî heye yanî eger Tirkiye rolek ne baş bi Rûsya lîst kare Rûsya vê rolê bilîze şer bike bi alîkariya rejîma Beşar bike û li dijî Tirka derkeve. Her wekî dijî Amerîka dibîne dixwaze rola Rûsya dîsa li Sûriye kêm bike ew xwe baş berfireh dike yanî herêma xwe berfireh dike nema tenê li Qamişloyê an jî li wê herêmê tenê yê dixwaze heta dakev binî Dêrizorê balê Dêrizorê hinkî jî balê Tedmurê yanî ev tevger heye. Wekî di vê dema dawî de gelek çekên giran derbasî Sûriye kir ez ser Amerîka diştexilim û her wekî dijî wa û Qesedê an jî Hesedê karekî eskerî kirin bi çekê giran yanî tank yanî îro ro Hesedê fêrî tanka dike çawa bi kar bîne û çawa bajone û çawa bavêje yanî ev hemî mesele berbiçav in. Her wekî dijî mesela xazê tiştek gelekî balkêş e. Îro ro dibêjin xaza ku li Kurdistanê heye ne li Kurdistana Rojava li Kurdistana Başûr kari bibe li hemberî ew xaza ku Rûsya dide Ewropa na wê xaza Kurdistanê bikirin wê bişînin Ewropa. Yanî ev ev mesele jî di sînaryo di ber bi çav de heye. Her wekî dijî Rûsya Rûsya gelek hewldanê dide ku gefa li Tirkiye bike wek min got bi rengekî ji renga wer wekî dijî gefa li Îsraîl bike nû min er heger hûn ne aliyê min nesekinin ez karim gelekî teedêl we bikim û ji ber vî hawî dibêje dibê Rûsya dîsa jî rola xwe an jî hêza xwe li Sûriye hîn bihêztir kiriye. Ew naxwaze îro ro heger şikest li Ukrayna neşkê li Sûriye. Sûriye hîn bi dest wê bimîne ji ber gelek tişt qezenc kirine xistine bin destê xwe de. A tiştekî balkêş tiştekî li Sûriye çê dibe jî ku rejîm xwepêşandana dike di herêmê xwe de yê got bin destê wê de xwepêşandana dike û dibêje bijî Rûsya û bijî Putin ku alîkariya me kiriye. Li vir Amerîka bi çi rengî li wê lê dinere? Dibêje wexta dema ku wiha dibe demek Sûriya an jî herêmên yê rejîmê yê ku di bin destê destê rejîmê de nin bûyî beşek ji herêma Rûsî. Yanî ew bi vê nerînê jî lê dinerin demekî ji îro ro ev ev herêm bûye herêmek Rûsî. û dema ku alîkariya wî dikin an jî xwepêşandana dikin dibêjin her bijî ev şerê Rûsya dijî Ukraynê û her bijî Putin. Bêguman wek me got gelek tişt henin wekî dijî Rûsya çi dike ana li metarê Qamişlo li balafirgeha Qamişlo gelek çekên giran ew jî tîne wê herêmê. Demek yani ege ew dibêje bi Amerîka wexta tu xwe xurt dikil vê herêmê ez ê jî xwe xurt bikim li vê herêmê. Yani ew şerê go nakin li Ukrayna îro li ser xaka Kurdistana Sûriya Rojava dikin her wekî jî li Sûriya dikin. Belê. Belê. Belê gelek spas em cardin werin ba hevala Yusra eger tiştekî ku hebe lê zêde bike. Belê wek em dizanin Rûsya ew qewetekî mezin bû belkî ev şerê bi Ukrayna rê wek lîskekê ku gihiştin Amerîka wana wê dehf da ji bo karibin wê kêm bikin wê qels bikin ku ji ber wek dibû wek tehdîdekê dibêje ji cîhanê tevî re. Belê spas. Belê mamoste Mehmûd tiştek ku lê zêde bikî? Dengê te biriye, dengê te nayê. Ez dixwazim zêde bikim mamoste yanî ez dibêjim wek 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 şexsek wek raya xwe ez bêjim ez dibêjim pîlanek heye wilo rayî inu di nav Amerîka û Rûsa de û an Amerîka pîlaneke yek wecih jî dimeşêne dixwaze bibê sereka di alemê de di vê cîhanê de siyaseta xwe ferz bike ser bade. Meselen ez ê weke nemûne bêjim, karîbû Amerîka karîbû bêjê Îran kire kire weke weke tehdîdeke mubaş baş ji mintiqa bendava Erebî re. Bê milyarê dolara bi sedhezarê milyarê dolara ew çekê Amerîkî ê kevin firota firota wa wa ê bendava Xelîc û bi melayînê karîbû wê nefta wê jî bi se'ra bi se'ra kêm bikirê. Ev yek. Sîn Sîn xistiye mesela ino ew ji tirsek ya mesela ê ekomenî alemî tirsa wê nake dijminê sereke Sîn dibîne. Rûsya jî kiriye weke tirsekê ji Ewropa re. Sûriya Sûriya jî ez Yaban wê dîre. Ev mesele kamil karîbû vê yanî tenaqudna. Weke tişna hevbeş jî xîlafê di nav Ewropa û Amerîka de ew jî berberîk heye di wir de ji ber ew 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 herema ku çêbûye navê Euro Yekîtiya Ewropa gerekî ne mutefahim in gerekî ew Amerîkî ne xîlafat ne wa jî hene vê vê cenga Ukrayna Rûsya Amerîka siyasetekê dimeşênê ku her xwe bihêlê sereka. Yani ez karim vê îdafe bikim siyaseka dijî vê meseleye niha yani wek cenga Rûsya û Ukrayna gelek pîlanê wê hene. Ême ez ev weka min dixwast vê bidine xuyakirin û ji me re xuya bê. Ême ya muhim ji me re em bêjin ka tesîra wê ya ew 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 bandora wê ji hemû layê siyasî û ê civakî û iqtisadî heye. Bes ez karim tişkî dî diyar kim. Biryara miletê Sûrî nemaye ne destê miletê Sûrî de ye yanî. Yanî ev ev kêşeya herî giring ne destê destê ê ew ew ê hazir dibûn li Sûçî û ew ew dewletê go ê go hesibandin damin û Amerîka û Rûsya em em îrada me yanî weke gotî bi tehlayî weke bi daxewa em dibêjin ketiye destê wa de nema nem em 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 mane go em em wextê Mala xwe ya kurdî li hevdû bênin belkî alîkarîk ji me re bibê. Yanî îrada me nemaye mal esef. Gelek spas mamoste. Kek Mêrza berî te re xala di dua ji kerema te re di xalên biçûk hene ez dixwazim bêjim. Îro ev dema alîkarî ji welatên dewletên cîhanê tên Sûriye meselê xwarinê diriyên derya deriyên ku destê rejîmê de nin. Îro Rûsya destê xwe danî ser wa derya dixwaze ew alîkarî negihên herêmên meselên opozisyonê û negihên herêmên kurdî. Ev jî kaxezek zextê ye, gefê ye li Amerîka û li dewletên Ewropî û ez karim vê jî bi destê xwe bigirim ez nedim ne opozisyonê û ne kurda jî. Yanî ew ciyê ku hûn lê nin ez karim nedim wa. Yanî ev her du ev ev xal gelekî giring e. A di dua tişkî di balkêş li Sûriya çêbûyî di vê dema dawî de. Rejîm kesên kêsbaz yanî şervanên bi çek tînin dişînin Rûsya bo şer bike dijî Ukrayna. Her wekî opozisyon jî îro re xwe hazir dike ku şervana bişîne wir, kêsbaza bişîne Ukrayna ku şerê Rûsya bike. Yanî her du Sûrî wê li Rûsya û li Ukrayna li dijî hev kar bikin, wê şer bikin. Yanî ev tişt mesele yanî ew bandora wê li ser vê meseleyê ev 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 jî heye. Belê. Belê gelekî spas. Tiştek ku em li viya zêde bikin nema. Em derbazê xala xwe yê duduya dibin. Belê. Ew kî destûrî gera xwe yê heftemîn li Cenevê pêk anî di 21 Adarê de û di demekî wisa de ku li hemî dinyayê şer heye bi çi aqilî ya jî bi çi ewkî anî dibê hûn şîro ez dihêlim li hêviya we hûn şîrove bikin ku civînekî wisa çêkir û li wê jî grûba ku li ser navê beşer ya jî ser navê dewletên çûbûn eynen xalên ku 10 sal berê 15 sal berê dewlet digot eynî wan xala anîn gotina divê ev xalana di destpêka ya jî di bingeha vî destûrî be hûn qebûl dikin dikin nakin nakin û pênc rojî ew civîn berdewam bû piştê dawiyê jî ew kekî tiştê ku me ji nûçeya xwend tu tiştek li hev nekirine û ji wê jî belav bûne. Belê mamoste Mahmûd ez belkî vî pirsî pêşî ji te bipirsim. Yanî eva civîna hefta bû û ji aliyê ew kê ve jî Beşar ve jî ew pêşniyar çûn ji bo destûrê û ji wê jî tiştekî li hev nekirin. Eva tê çi maneyê û çima di vî demî de ku dema şer daye ku tu tiştekî kifş nîne rabûn civîna vî civînî çêkirin. Belê spas ev pirseke gelekî giring bû. Em zanin rejîma Sûrî her dixwazê pîlana bike û ev girtogoyê çê dibin Cinêvê de û demê kesb bike ji bo ji bo karibê û yanî ji xwe re qizinca bike û wext dirêj bike. Bes ev cenga Rûsya û Ukrayna her nehat ne ji mesleha nîzam hat. Ew wefdê te kerem kirî di civîna hefta de ya hatiye derbas bû Cinêvê kes marûf bûn xuyayî bûn ku ino civaka sivîlî ê girêdayî rejîmê ve bûn. Ser nasnama Sûrî û ser weke gotî newê rejîmê ka çawa bê seqafeta wê çawa bê ewa wê çawa bê hat weke ew tiştê ku ku ev çend sala Cinêvê behs dikin yanî astengîk çêkir ku inu pêşketin nekeve yanî niha ev na bi sada munezematê ew ev rêkxirawê ê medenî ê civaka sivîl niha girtûgo dikin ku redda redda wê wefdê nîzamî hatî Cinêvê kirî yanî ev emeliyê ev karê bûyî ji aliyê nîzamê ve gelekî nedurist e û tekîd dike ji Umma Muttehîda re û dewletê zilhêz ku Sûriye nîzam yanî ne karekî durist dike. Ew karê ku guhêl bi xirabûnê dike ku girtûgo nebin û Cinêv xirab bê û ew ew biryara hatî Cinêv ya standî bin nemra 22 54 de bi cî newê û levhatin çê nebê û muhaseba wa kesê destî xwîna miletê Sûrî newne mehakima û emrê xwe dirêj dike yanî. Ev ev ne em dibêjin alem tê gihiştiye yanî ê ê ê di Umam Muttehîda yanî yan dewletê dî jî heta Rûs jî pê hisa hene got ev tecawuzeka gelkî zor e ser mesela inu vî rengê yek wecih yek nerîn inu em mana inu navê dewleta em miletê ereb in û dîrok erebî ye û ziman erebî ye û ev kesê ha jî divê bi eqliya erebî fikirin û ev û parçeke ji welatê ereba ye. Ême em zanin ku inu kurd dîroka kurda werê wextê kurd hebûna we ya tarîxî li Sûrî navê Sûrî ne Sûrî bû yanî wextê dîrok heye weke Orkêş an Waşokan û 750 salî berî zayînê dîroka Kurda li Sûrî hebû. Yanî ez ê tişkî dixwazim tewdîh bikim ino sînorê İmparatoriya Mîdî wê çaxê ji aliyê başûr ve ew Feraîna bûn ê Misrî ê li Cîza Ehramatê Misrê bûn cinûbin ew nîzamê Feraîna ê wê çaxê. Û aliyê rojhilat de Exmînî bûn, ev Îranan habû. Ji aliyê rojava ve Behra Spî bû. Ji aliyê bakur de Rûsya bû û Roman bû, Yûnan bûn yanî. Ev erdan ha navê evan ha dibêjin Tirkî, erdê Yûnaniya ye û Kurda ye û û em zanin çawa ev rejîma Tirkî çawa hatiye ser va esasa çî bûye. Kurd berî ve, berî Tirkî û berî Ereba yanî wextê ev ev dîroka ez dibêjim ev dîroka ez dibêjim ku hebû Sura afûkin ket ev dîrok hebû. Belê dengê te tê. Na na. Belê. Xweskat derfetê bide xwişka Yusra. Belê em ê em ê derfetê bidine Yusra. Yusra Xan ça me got di vî dema hay şer de berpirsê wî karî Petersen rabû civîn car din civîna xwe yê heftemîn 21 Adarê de dest pê kir ku bikaribin destûrekî ji bo bi giştî Sûriyê û Kurd jî û hemî alî tê de destûrekî çêbikin. Wextê wî çiqasa guncaw bû ya jî çiqasa lê dihat ji bo civînekî wiha ciyê nîqaşê ye û a duduye ciyê nîqaşê ku aliyên Sûrî ku bi navê Encumena tê dane aliyên rejîmê ku sê heb pêşniyarê xwe kirine, sê heb pêşniyarê wan jî yekê jê dibe navê wî dewleta cumhuriye ya jî erebî be, a duduya ala wî dibe ala rejîmê be, wekî din jî zimanê wî yê fermî jî divê gere erebî be û li ser wî jî civîn êdî hema bêje sabote dibe. Tiştekî pêk nayê. Cenabê te çi dibêje ji bo van tiştana hûn çawa dibînin? Yani ev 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 civîn di vî demî de pêwîst bû ya jî di vî demî de dê bikaribe bigihîje tiştekî eger bikaribî dîtinê xwe bêje ez ê paşê pirsa dudiya îca bi awayekî din bikim. Belê, em dibînin ku civînên ê Cinêfê berdewam in û digerin û bêdawî ne û bi rastî me ji me ti encamê wê jî nedîtine û me ti tiştê baş jî nedîtine. Bêhtir em dibînin di piştgiriya rejîmê tê kirin, di her rûniştinkî tê kirin bêhtir piştgiriya rejîmê tê kirin û bêhtir temenê rejîmê dirêj dibe. Û belê bi van pêşinyarê ku daxistin ku gelekî erûbetê dixin dixin meselê de. Eva û wek tibê tunehiya hebûna Kurdî dikin wek netewa di dua di hundirê welatê Sûrî de evaya hatiyê pêşkêşkirin bi navê civakê sivîl lê em nabînin ku bêhtir di warê siyasî de tê tê lê nerîn ne di warê civaka sivîl de. Ger em vegerin ser rastiya wê bisekin em ê bibînin ku ê pêşkêş kirine û ê dane rejîma Sûrî bi xwe hatiye nivîsandin û bi xwe wê nadaye. Û ev me vedigerîne berî şoreşa Sûrî. Ew dixwazin ku em vegerin berî şoreşa Sûrî em vaqê qurbaniyê xwe em ji bîr bikin em bajarê me ku hat valakirin îro wan jî siyasetekî gelekî gelekî giran li ser me bi kar anîn ku bajarê me bê valakirin ku Em giş koçber bibin û şehîdê gogma hat danîn ji bo ku îro bêjin tinebûna Kurda gelekî kêm in li bajarê wa ji ber ev ev deng tê kirin û û tê dan ji ber vê yekê ê wana bêhtir bêhtir erûbetê dixin wek bi rengekî şofînî tê qedimandin ku tinebûna Kurdan li ser warê wan bike. Û em dibînin ku berdewam e, dawî ji van guftugokirina tune ye çareserî me nedîtiye di ti rûniştina di ku çêbûye. û em dibînin bêhtir bêhtir wek min got temenê rejîmê bêhtir dirêj dikin. Bi rastî ev jî kê li tevgera me Kurdî vedigerê xwezî tevgera me Kurdî bibin yek helwest, bibin yek deng ku gikaribin civaka sivîl tevî ê Kurdî ku gi îro tinebûna wan di van rûniştina de tune ye, em nabînin civaka Kurdî sivîl di van rûniştina de ku amade ye. Ev hebûna wana tê de tune ye. Got hêzên me Kurdî karîbana bigihana hev û karîbana ev civaka me sivîl bida wana hev û bi bi dest xwe pêşinyarên van civakê sivîl got dijî vê şofîniya got derketî dijî van gotinên ê got derketî got tinebûna hebûna. Kurdan li ser xaka wê jî tê kirin. Dibê Sûriya erûbe tenê ye û ala me ev e û em ji Cumhuriyel Erebiye Sûriyê ne û em divê em Sûrî em a a ji Sûriya tenê re bin. Bi rastî ev giş em lê nerin nerînekî şaş û nerînekî ne cihê xwe de û nerînekî dijî kêşa miletê Kurd e. Lê xwezî tevgera me Kurdî jî li ser hev baya û tev vegeriyanaya Hewlêr û Duhoka a yek û di do û karîbana çareserî ku wan jî ji kêşa milet re dîtibana miletê Kurdî got îro bi hêz bi hêz amede banaya di deverê wilo de got karîbanaya kêşa miletê me bi hêztir û bi xurttir danîbana li ser masa û bihata guftugokirin got ge em Kurd in, em xwedî maf in, em xwedî dîrok in, em xwedî çand in, Hebûna me li ser xaka me heye. Zordarî gelekî ji hezarî salan zordarî li ser me Kurda tê kirin. Îro destûra Sûrî dema ku bê danîn û tunebûna me Kurda tê de bi, bi rastî em tev zanin ku ge evaya siyaseteke û lîskê wê bê lîstin bêhtir ji destê rejîmê tê tê kirin. Bi heta na nedîtî wek li ser vê vê pêşniyarên ku ji rejîmê hatî kirin li ser hatî sekinandin. Me nedîtî li ser ti pêşniyarên di warê kêşa miletê Kurd de hatî sekinandin ya hatî guftugokirin. Belê ez rê didim mamoste. Gelek spas. Xweska tu vegere cem mamoste Mehmûd belkî. Belê ez ez vegerme wê mamoste Mehmûd telefona te tu kelecan bûy te telefonê xist. Dengê te biriye. Dengê te biriye. Dengê te hatiye birîn. Dengê te nay, dengê te nay. Mamoste Mehmûd. Mamoste Mehmûd dengê te tune. Tune. Çawa çêbû? Anha hat hat. Belê. Ez pêşiya ku tu dest pê bikî ez tiştekî din jî bipirsim bi wî re dewam ke. Ew heta ew dewletên hay ku anha li Sûriyê şer dikin bêjin sereta Amerîka û Rûsya û piştî wî jî êdina heta ewana li hev nekin Gelo ev mana vî ewkî destûrê heye yan na? Yanî heyeta destûrê mana Peterson li wê heye yan na? Ê Yekîtiya Mileta jî dê di bikaribin tiştekî bikin. 100% Belê 100% ez dibêjim û min tekîd jî kir ez vê meselê tespît dikim eno yanî me got min got miletê miletê Sûrî îrada wî jê hatiye standin. Yani ev biryarê ku were standin ne dewletê ne Umam Mittehîda ev dewletê niha mewcûd Amerîka Amerîka û Rûsya û dewletê derdor çi Tirkî bê evê dibêjin êl êm êl sûçî hazir dibûn digotina wa dewletê damin damin yan ji vara derket ne damin ji mesle yani ji ji meselê bercewendiyê miletê Sûrî re derket bercewendiyê xwe Xas xwe ê xwe bimeşên yanî dagirkeriya Efrînê û Serê Kaniyê û Girê Spî û bajar ne dî hene ê Erebî û menatiqê ê Bakurî Sûrî yanî ev na yanî va ji xwe re yanî qizincin kirin yanî û Îran jî zanê got çawa ya meselê wan hake ve heke got li hev nekin ez tekîd dikim yanî Amerîka û Rûsya weke di hêzê ê cîhanî ne ê mezin in got li hev nekin mesela Sûrî çareser nabê ew tên xetwa du ew weke serê trênê got wextê got ew muherkê trênê erebe ewele got meşê ew li hev dû bikin wê bimeşê ev ev fargonê dî wê li dû bimeşin. Yani ev ew li vê niha ew jî her kes kê bercewendî xwe û maslaha xwe niha we me dît we Amerîka weke dibêjê hat vegere pê heseha got qelsbûnek di mewaqifê de mayer Sûrî ji ber û ev ziyara vê vê tawiyê hate Rojava her du terefê peyenekê û enkesê dîtin ku ji bo wa wa di girtûgowa berdewam bikin. Eva salekê sekinî bû yanî. Yani em ev metirsî ev jî ji cenga Rûsya û Ukrayna tê divê lêvegerîn tiştna çê divê Amerîka wê wê dextekê bike em bêjin wê îstîfade dibê û weke weke istintac ku em fêm dikin ji meselê em dibêjin ekîd ekîd eno ev ev sala 22 entîhabê sala 23 2023 wê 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 intîha weke got wê dêmehiya wê werê wê çareserî ji odeyê Sûrî amre wê çê bê ez wilo istintac dikim. Belê gelekî spas. Mamosta Elbaqî em car din tên di dawiyê de ka cenabê te me bi hev re gudariya her du mêvana kir. Tiştekî ku cenabê te lê zêde bike ya jî Erê wala pirin pirin xa li hevalna gelek nêzîkî meselê nebûn. Bêguman ev civîna hefta ya Cinêfê çar xal danîbûn per çavê xwe ku guftûgo li ser bikin. Yek jê bingehên yê hukm yê desthilatdariyê. A di duwa nasnameya dewletê. A sisiya sîmbolên dewletê. A çara sazkirina desthilatan hersîka yanî ya perlemanê û ya hikûmetê û her wekî dijî ya mesela dadgehiyê. Gerek ser va her va hemê her çar xalan guftûgo bikirina lê belê rejîm zîrek e. Yanî ev mesela heta mesela danûstendina ser destûrê ev pêşinyara rejîmê ye. Wê ji Rûsya xwest di Sûşî de Got bo ku em vê krîza Sûrî gelkî dûvdirêj bikin û wexta em danûstendinê bi opozisyonê re bikin em têkevin hûrbîna, em ê karibin bi wa hûrbîna zora wa bibin. Yani ev da ser daxwaza rejîmê ye, ev mesela civînên Cinêfê li ser destûrê. Fe bi vî rengî hatin yani ev mesela hanê ki ev çar xalên ha Gelkî giring in ku îro ro opozisyon û Kurd û an jî pêkhatiyên Sûrî gelekî ser van xalan disekinin, dibêjin navê Sûrî divê bê guhertin, zimanê erebî ne zimanê tenê be, gelek tişt henin, sîmbolên dewletê divên bê guhertin, sîstema wê mesela sazkirina partiyan an jî rengê desthilatdariyê divê hemî bê guhertin. Yani ew gel ew bi xwe rejîm dibihîze. Çi opozisyon çawa hizir dike, çawa Kurd hizir dikin, pêkhatiyên dê çawa hizir dikin, çawa fikir dikin. Fe ji ber vî hawî wek carna dibêjin yek nanekî davê ji ber masiyekê birçî. Yani va kerem bikin Ev hîn helwesta me ev e ka hûn çi dibêjin. Bi rastî jî ev şeş xalên ku wa pêşinyar kiribûn di vê civîna ha de, yanî wek dibêjin destê xwe danîn ser birînê. Wek tiştekî hûn çendî bifirin ezmana, ji opozisyonê re dibêje, hûn çendî xwe bi dewletan pişta xwe girêdin, îro ro ez ê wek xwe bimînim. Îro ro ez ê wek xwe bimînim berî şoreşa Sûrî, berî 2011 Hukum çawa bû, bi çi rengî bû, wê wiha wê hemî berdewam bike. Hûn û kuştiyên we û xerabkirina di vê dewletê û tawergehina we an jî penaberiya we ji dervî welat ev hemî ji mir hêç in. Yani ez bêm ser va xalên ku wa gotin. Danî ismi navê dewletê divê navê Komara Erebî ya Sûrî be. Weko kek Mehmûd got, yani got tu vegerî salê 1950 heta wê demê jî navê wê Komara Sûrî bû, ne Komara Erebî bû. Destpêkê Nasirî hatin, paş re Be'es hat, navê wê guhertin kirin Komara Erebî ya Sûrî. Yani berî 70 salî navê ne Sûrî, navê Erebî tê tune bû. Îja ew hîn bi wê girtine û ji 70 salî heta navê Erebî bela bimîne Erebî. Ew mebesta we jê çi ye? Nu ev pêkhatiyên dî yanî Kurd bin hege kesên dî bin Xristiyanî bin an jî netewên dî bin ew cem me hêç in. Ew ê di nav vî welatê me yê Ereba xwedî bibin. Mesela dibêje Erûbet yanî şaristaniyek mezin e û ji şaristaniya Erebî û gelê Sûrî beşek ji netewa erebî ye an jî ji ummeta erebî ye. Yani wexta vê dibêje xwe girê dide hemiye bi ereba no ev çend salê dawî teyît ereb xwe kiribûn çend dewleteke 23 dewlet yani hemî tiştê xwe dibê dîsa me li ser wê bimeşin. Dêmek yani ew çandên di hundirê Sûriyê de em ti îtirafê pê nakin. Digel ku dibêje em wek ereb em karin hemî çandên cuda cuda yê di hundirê Sûrî em hembêz bikin. Te kengî hembêz kiriye? Yanî wexta til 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 şopa wa binere ji desta ku ji dema ku Be'es hatiye ser hukum, ser rejîm hatiye hatiye rejîmê û heta îro ro herdem hemî netewên di nav xwe de çewsîne esmîle dike. Yani tu carî tu carî negotiye wala Kurd ew jî miletek in zimanê ku heye kultura wa heye ka em ê fêdayekê ji wa bikin ji bo Sûriye bi gelemperî. Ew tu carî cem hatine. Mesela nû divê Sûriye dewletek demokratiyê û mesela partiyên cuda cuda henin û tevgera siyasî û ya partîtî heye. Ew çi kiribû Be'es? Be'es wek rejîm partiya sereke bû, çend partiyên biçûk ji xwe afirandibûn û xistibû bin destê xwe de digot ev Sûriye. Yanî hinek komünîst bûn, hinek erebên yê Nasirî bûn, hinek yanî erebên dî yanî îştirakî bûn. Bi vî rengî digotin ev in partiyên me navek lê kiribû Cebhel Cebhel Weteniyê Sûriyê yanî Eniya Sûrî ya Niştimanî. Bes rola wa partiyan heta giyan hejmara wa giya 8 heta 12 partiyan bes tu rola wan di Sûrî ne bi qirşekî jî tu nebû. Her wer hemî Be'es destê xwe datin ser wa tiştê ku dida wa dema ku parlament hilbijartinê parlamenterê çêdibûn her yek yek ji wa dixist parlamenterê diguhaz ev jî behra we ye û va hûn di vir de nin wek partiyekê hûn temsîla Sûrî dikin. Yanî bi rastî û heta ser zimanê erebî. Yanî ne ne xem e bela zimanê sereke yê erebî be. Tu xem cem me kurda jî tu neyê. Lê belê ev kesên dî bi zimanên dîtir diaxivin ew ê yanî pêşeroja wa çi be? Yanî bi kêmanî bigotana loga resmî baş e, zimanê sereke yê erebî be, lê belê em ê guh bidin zimanên dîtir yê netewên dîtir. Yanî heger ev jî bigotana yanî hinkî baş bû. Ti bi vî rengî wexta ti li va şeş xalê wa dinerê, yanî ew ruhê şofîniyetê, ruhê unsuriyetê yê go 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 ti netewekî pêşiya çavê xwe nabîne ji bilî bi erebî, ino ev welatek ereba ye, ji ereba tenê re ye û ev netewên dî hemî divê esmîle bibin di navê de û hew ne zêdetir. Yanî bi rastî gelekî kirêt wek ku kek Mehmûd got, ana hewldanek çêdibe di nav kesên rewşenbîr de, dibêjin divê em, em jî wek saziyên sivîl di nav miletê Kurd de em xwe bidin hev û em karibin nameyekê bişînin ji Cinêfê re û ev beş ev xalên ku hatin pêşkêşkirin xalên ne heqane nin li dijî netewên dîn in li hundirê Sûriya tu carî nayên qebûlkirin ji miletê Sûrî bi tevayî. Belê gelekî spas. Em derbazê xala xwe yê sêya bibin. Belê Newroz hat li her derên ku Kurd lê dijiyan her kes bi dilê xwe Newroza xwe kir. Êdî her kesekî bi awakî kir û li nav welat jî dîsa li her derî dîsa Newroz hebû. Bi xweşî ya jî nexweşî li hinek dera bi nexweşî çêbû welatê mîna Tirkiye û ê mîna Îranê rê nedidan û gelekî nerehetî jî derxistin, gelekî zilm jî kirin. Du heb zarokê pênc salî li Diyarbekirê çiye ku cil û bergê Kurdî li xwe kiribûn, du roj berê niha birine ba polîs wî wana girtiye, bi cilê Kurdî hatine Newrozê wana hilnedane û birine hem Xwedê giravî îfada wan girtine û resmê destê tiliya wan jî mora tiliyê wan jî girtine, paşê cilê wan jî ji wan standine, paşê berdane. Eva jî zilma dewletê ku li hember hemî tiştên Kurdî ye. Belê li Rojavayê Kurdistanê jî Newroz hatin pîrozkirin, cûre cûre Newroz hatin pîrozkirin. Lê em dizanin li wê jî Hinekî nerehetî hebûn, çi gelek şahî jî hebû û nerehetî jî hebûn. Dixwazin hûn em hinekî behsa wê derê bikin. Yusra Xan, ez nizam haya te ji wan Newroza hebû çawa bû û çi diqewimiya ji aliyê dewletê ve, ji aliyê rêveberiya xweser ve, ji aliyê bêjin ENKS û li Efrînê û li derên din çawa çêbû? Belê ez karim helwesta rejîmê bêjim ji ji dîrokî ne ji dîrokî ez karim bêjim ji dîroka 86an de bê çawa kir roja dayikê ji ber Newroz qedexe bû dema derdiketin bi dizî derdiketin destdirêjayî dibû di 86a de dema ku Gilşamê nehiştin ku gê derkevin êrîş hat Nehiştin derkevin vegeriyan û xwepêşandanekê li ber koşa a komarê kirin. Di vir de li wan reşandin sê xort niza sê xortê me hatin şehîdkirin yek ji wan jî Silêman Adê ji Qamişlo bû ji Dirbêsiyê bû. Di vir de Hafizil Esed Edebê serok bû. Rabû kir roja dayikê. Em din xuyanî ki roja dayikê roja sêzdeh heyva gulanê yê roja dayikê. Berî wê jî a Sûrî bi xwe sêzdeh heyva gulanê bû. Lê xwest ku gi ji bo gi bike etle û bi û neke şahiya Newrozê û û îtîrafê pê neke kir kir roja dayikê. Di vir de ev wek dibêje navê Newrozê xwestin bitemisînin xwestin navê têxin roja dayikê de û ev jî kê bi rastî dibe wek pirsgirêkekê mezin jî dema em dibêjin roja 21 Adarê roja cejna dayikê ye roja 21 Adarê roja cejna Newrozê ye. Newroza Gogê rejîm nikarîbû bike roja etle ji bo bi navê dayikê kir kir etle ji Sûriyê re ji wê demê de hinekî hinekî derfet dan ew jî di warê çandî de çanda kurdî roja Newrozê de gog derkevin folklorê xwe hinekî bidin xuyanî dema ana de dema niha de Astengiyê ku di hundirê welat de çêbûn, ez bêjim Newroza xwe belkî dîs Newroza xwe kirin lê astengiyên ku bêhtir ji war çêbûn belkî ê ku di hundirê welat de bêhtir zanin lê li gor guhdanê ku me dîtin li Rojavayê Kurdistan ku Newroz hat çêkirin û komê menî Kurdî folklorî derketin Newroza xwe bi kar kirin û bi dilekî xweş Newroz pîroz kirin li miletê xwe û bi rengekî azadî derketin Newroza xwe kirin. û weke dibêje helwesta opozisyonê pozisyonê di 1921 de wana daxuyaniyek derxistin gê roja Newrozê bikin etle bi roja cejna Newrozê. Wana ev daxuyanî derxistin û ev bîn her sal tiştên wan derdikevin pîroz dikin, Newrozê pîroz dikin û gelek ji opozisyonê jî derdikevin şahiya Newrozê bi Kurda re ew jî kê wê şahiyê derdikevin warê derdikevin wê şahiyê. Ev tiştê ku li ba me bi rastî ev hene lê zanyariyên din li cem mamoste Eyûb ya li cem mamoste Abdulbaqî ev bêtir gidan sanê wa bi hundir û hebin tiştin astengî çêbûbin. Tiştê ku ez pê zanim dan sanê bi Rojavayê Kurdistanê re ku Newroz bi xweşî û bi şahî Newroz derbas bû. Belê gelekî spas. Belê mamoste Mehmûd cenabê te çi dibêje? Newroz li li Rojavayê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî çawa derbas bû? Û çi hêviyê dida? Û çi hêviyê dida belê? Em hat gihana wê wê nuqta ya muhim ya bo munaseba Newrozê cejna netewî ya miletê Kurd em cejna Newrozê li her çar parçeyê Kurdistanê û miletê Kurdistanê û dayikê wa şehîdê be Newrozê de şehîd bûn û û dijî irhabê bûn em pîroz dikin. Bes malumek ji be'tîbar em em niha li ragihandinê ji bo tewsîqê û ez jî wek Komelek mafê mirova me bo malûma xwişka Yusra ewa 86 de çêbû ew kesê şehîd bû navî Silêman Adî bû ji gundê Lodika bû tabiê nahiya Çelexe bû. Ez nas dikim wek malbat te got dirbêsiyê bû ew malûma ne deqîq bû. Silêman Adî bû yek bibûre bibûre li gor belkî belkî bes zanim انا اكيد معلومه از معلومات متاكد يعني ji herema me ya منطقه me nas dikim ev ev معلومه وەکی دی Newroz Newroz yani Newroz heke wextê qedexe dibû wextê berî 2011 û berî hinakê qedexe dibû çend sala û an berî wextê kevintir di mala de û bi dizî û şevê tarî çêdikirin Newroz bûwa bûyerek di dilê her kesê Kurd de ye yanî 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 wextê ku nebêjî li mala xwe jî bê pê dihisihin û ev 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 hikûmetê dakirker ji Kurdistanê re zanin giringiya vê Newrozê vê rojê ew zanin roja Newrozê wê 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 tekîd bibê wê bibê çareseriya miletê Kurd her çar paçar de. Ji ber wilo qedexbûna çêbû li Tirkî û ya li Îranê û berê li Iraqê û berê berê û li Sûrî çêdibû. Ji ber têkiliyê ve her çar rejîma bi hevdû re hene û mitefiq in ser va mesele. Ji bo opozisyonê yani nîzam jî karîbû rejîmê jî tiştin kirin yani hineka îhtîfalatê xwe dikirin yek hebû dibêjê weke Omer Osê kesekî endamê berlemana Sûrî Kurda مبادرة الكردية يعني نافي نافي طرح كوي هي يعني حزبك سياسي يعني يعني اطارين نظام وي كاريبو نوروز شي بكي دهندري دهندري هولاده يعني اما طبيعتا ملتي كرد ام تخوازن نوروزي li derve çêkin ronahiyê de em çêkin di nav çem û mêrga de çêkin derkevne çolê roja nû yanî mewqifê opozisyonê ê dawî ji bo Newrozê min dîtin yek ji ê serokê komîta destûrê Hadî Navî wî mênvêkê lê Hadî Behra ye. Hadî Behra wî elan kir û weke ew kesê ê ê biraderê ku weke şevekê çê kirin ew dawe kirin û hatin şexinî li Ewropa dawe kirin we wî elan kir ku inu Newroz wê bibê rojeke netewî ya Sûrî. Çawa li Qamişlo wê pê derkevin cejna xwe dar bixin divê li Der'a jî wilo bikin û Şamê jî wilo bikin û li wa bajarê dî jî bikin. Yanî badîrek yanî weke gotî pêşniyarek baş e ku çê opozîsyon wilo bî be divê her ez dibêjim divê ême Kurdê me êwa hîwarata gurtûgoa dikin di kû dê de bê ne bi şûrê darî herin. Divê bi şûrê rastiyê herin û bihêz herin û malumatê dirist herin û mesela dîroka Kurda ya tarîxî ev miletê me yê Kurd Rojava da her parça her çar parça da bes taybet Rojava em niha mijara me ye û ser erdekî xwe ser xaka xwe ya tarîxî ye yani. Divê divê nebe nebe yanî divê ji vê xwe nedin paş yanî ev ye ev e gergî giring û Newrozê pîroz e li miletê Kurd û roja roja serhildanê ye û roja serkeftinê ye inşallah. Alo. Dengê te tune we gokek Mêrza. Ême Belê. ev li Na na karim tamam. bêjim. Ha. Mamoste ez tên ba te. Belê. Dibe ku melumatên te yên êdî hûrtir kûrtir hebin. Di Newrozê de li Rojavayê Kurdistanê em bêjin li Efrînê jî xelk derket dîsa Newroz kir, govend kir, dîsa derket çû. Lê li aliyê din Newroz çawa derbas bû? Belê bêguman yanî helwesta hege tu bêjî li cem rêveberiya xweser cê mixabiniyê bi teban yanî îro Newroz cejnek netewî ye. Baş e ku yek sûretekî hilde ji bo hege sîmbolek kurdî be, serokek kurd be. Bes wa kir kir Newroz ji bo azadiya Ocalan. û hemî siwetê Ocalan. E baş e ka ew Newroz çima yanî Newroz şahî ye, Newroz kêfxweşî ye, Newroz mem û zîn di Newrozê hevdû dîtinin, xort û keş bera hevdû bibînin, ne her yek siwetê Abdullah Ocalan raştê dê an agirek raştê dê yanî bi rastî yanî dixwazin heta yanî mana wê Newroza netewî jî jê derxin. Yanî gerek ne bi vî rengî be. Rojê Ocalan hertim hûn karin bikin rojê Ocalan û azadî ji bo Ocalan. Bêguman em bi azadiya wî re ne. Bes cejna Newrozê hinkî ew qudsîyetek wê heye, hîn pîrozbahiyek wê heye. Bela keçik û xort hij hev bikin, wek mem û zîn, bela hevdû bibînin, bela bireqisin, dîlanê bikin, semayê bikin, strana bibîzin. Yanî cê mixabiniyê bû bi rastî. Wexta min dît wilo bi vî rengê hanêkê û ev cara yekê ya kek Mîrza yanî berê heta Newrozê qedexe dikirin. Hiştin vê carê hiştin hinek hinek jî alê xwe yê netewî yê Kurdistanê hildin. Lê belê ez bêm ser helwesta nîzamê rejîmê û opozisyonê. Bêguman her du jî li miletê Kurd nerin zanin ku mileteke 4-5 milyon e li Sûriya ew yanî nema karin çavê xwe jê bigirin. Lê belê her du jî niyetek wayî ne baş heye. Ew dibînin ino heger em bêjin Kurda em ê Newrozê qebûl bikin wek rojek niştimanî ne wek kek Mehmûd got rojek netewî ji bo Sûriya yanî wê çaxê em dilê Kurda xweş dikin. Babo mesela mafê Kurdê netewî heqê mafê netewî yê Kurda ne ev tenê ye. Bêguman ew cejna me ya netewî ye. Em ê pêk bînin yanî hûn hebin hûn tune bin em ê pêk bînin. Yanî ew ne gelkî minetek mezin li ser me ku hûn wê rojê bêjin bela rojek niştimanî be. Yanî Hadîl Behra got rast e xebera kek Mehmûdê Hadîl Behra serokê yê opozisyona Sûrî ye li Cinêfê got ku em dixwazin di pêşerojê ku Sûriya çêbibe em bikin rojek rojek niştimanî. Bêguman rejîm jî ew jî dixwaze Kurda bîne bi aliyê xwe di riya vê cejna Newrozê nûvayê min derfet dayî we. Lê bilê heta îro rojî rejîm ti carî negotiye ev cejn cejnek fermî ye di hundirê Sûriya de. Ew dibêjin Kurd in ji xwe şahiyekê li dar dixin. Bes xwişka Fatma li vir tiştekî gelekî giring gotiye di komentara de. Dibê li Kurdistana Başûr partiyên me yê ENKSê cihê mixabiniyê wê hertim digotin wela rejîm derfetê nade me ku em karekî baş bikin an jî rêveberiya xweser em nikaribin Newrozekê baş li dar xin. Dibê li hundirê Kurdistana Başûr her partiyek. Grûpa xwe çêkir û çû şahiya Newrozê bi tena xwe çêkir. Cihê mixabiniyeyê bi rastî. Îro ro ku ene kesê li hundirê Başûrê Kurdistanê nikare hemî bi hev re Newrozê kulo geş û mezin çêbikin, maneta dibe tê wê wateyê di pêşerojê nikarin karê mezin jî bikin. Heke îro di cejna Newrozê negihane hev û nikaribin karekî bikin û nikarin Newrozekê baş li dar xin, cihê mixabiniyeyê û gazinek û rexneyek mezin ji bo wayê. Belê. Belê gelek Belê mamoste bibore geska difet hebe ez bêjim. Ez bêjim belkî Kurdistana Iraqê wek tişkî dibêje tebîa wê heye, soriştik wê heye. Berê bi malbatî derdiketin ji ber deh roj in roja Newrozê li cem wana. Ji ber lo belkî her kesin ku derketibin li halê xwe ez bêjim belkî Ev azad be no di nerîna min de ez dibêjim û a diwa ez dixwazim bêjim UNESCO di 2010 de kirin lîska keletorê a ê civakî roja Newrozê ge bibe rojeke Newrozeke navdewletî. Ev jî kê hebû û bi rastî roja Newrozê roja azadiyê ye. Roja azadiyê ku agirê azadî ge kawa çawa hilda ji ber zora sitemkariyê hat kirin di wê rojê de tê xuyanî roja zordariyê û rejîm hîn îtîraf bi roja Newrozê nekirî bi rastî hîn îtîraf pê nekirî ku roja Newrozê ye ew dibêje roja dayikê ta roja îro ji belî rejîma Sûrî ve îtîraf bi Newrozê nehatî kirin lê em herî Newroza xwe dikin. Agirê me di hundirê zindana tê pêketin darkê çixatiya ve girtiyên me di zindana de agirê xwe yê Newrozê dadidin û ji bo gê nîşana xwe yê Newrozê bidin xuyanîkirin ji ber ev rojeke netewî ye û ji hezarê sala de em vê şahiyê li dar dixînin û wê bimîne li darxistin û ta wek UNESCO dibêje wê bibe rojeke Newroz bibe rojeke navdewletî wê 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 û îro em bêjin dibînin ku ke îtiraf pê dibe dewletê navdewletî tev îtirafê bi roja Newrozê dikin roja Newrozê roja netewiya Kurda ye roja azadiya Kurda ye. Spas. Belê. Gelekî spas em belê Newroz helbet ku em bêjin mesela dewleta Tirkiyê jî çend sal berê Newrozê xiste resmî lê xisteyê xwe got resmî goyê qewmê Tirka ye goyê qewmê Tirka ye û heta midurek wî jî xwe ser agirê avêt kete nav agirê şewitî aqûbeta wî jî çi bû nizanim lê niha niha dîsa jî Newroz li Bakurê Kurdistanê bi hem li Tirkiyê weke rojekî netewî ê Kurdistanî tê pîrozkirin û îsal jî Newroz li Bakur bi rastî li Bakurê Kurdistanê gelekî şên bû û hestê netewî zêdetir bû di Newrozên îsal de. Belê, belê me dît û cê cê kêfxweşiyê bû bi rastî dema ku em bibînin miletê me yê Bakur jî ji ber em em tim dibînin ku ge wek dibêjê nûçeyên wa ji me nediyar in ji alî wilo ve ji ber belkî nerînin me yên din li ser wa hebin lê îro lê îsal bi rastî xwe dan xuyanî û me me dît hêza ku gidan xwe û çawa Newroz li dar xistin. Belê. Belê. Gelekî spas bo vî ewkî jî em derbazê xala xwe yê dinê dibin. Xala çara ku hûn dizanin piştî şerê ewkê opozisyonê li Stenbolê dewleta Tirkiyê ewk da wan, selahiyet da wan pêşî li hem li Stenbolê hem jî li Dîlokê ya jî li Entabê du bîroyê xwe vekiribûn. Ofîsê xwe vekiribûn, paşî yek jî li Enqerê vekiribûn. Lê ev dema hayê dawiyê, dawiya ha da ofîsekî wan hatiye girtin. Ê dina hê vekirî ne, vekirî nînin, çalak in, çalak nînin. Navê wan heye, ew kî wî nizanim. Ew jî di heman dema şerê ha da, evê hay Ukrayna û û Rûsya da qewimî û tê gotin ku Mesela ew kê ye? Mesela Tirkiye û navbeyna Rûsya û Sûriye û nizanim Amerîka da dibêjin ji bo wî hatiye girtin. Her çend ev ê opozisyon dibêje na ji ber aboriyê bû nizam çi bû. Dê demekî guncaw da çalak nebûye em ê çalaktir bikin filan bêvan. Lê helbet ew kê wî yê siyasî hene va Birêz Mehmûd car din ew kê wî ket. Ez car hej mamosta Elbaqî dest pê bikim paşî werim ba. Baş e. Baş e. Mamosta Elbaqî tu çi dibêjî ji bo vê? Yanî eva eva. Çi bû ji nişka ve da ofîsekî hate girtin dibe ku sibê dusbe ofîsê din jî werine girtin û car din Tirkiye dev ji wan berde bêje baba bes e ji me dûr keve. Bê guman ew bi xwe siyasetek Tirka heye yanî îro ro dibêjin di bin masê de ew û Sûriye di demek giyabûn hev di bin vî şerê Rûsya û Ukrayna dibê ka em ê em û we em ê peymanekê deynin Ez karim destê xwe ji opozisyonê bikişînim. Yanî ev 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 gotin heye, tê gotin. Tirkiye lîstekekê dîze. Ew dixwaze jî wek barek mezin li ser e. Îro opozisyona Sûrî li wir e, gelek penaberên Sûrî li Tirkiyanên. Dixwaze hêdî hêdî ji wan xelas be. Du kar kirin Tirkiye. Îro ro ofîsa wayê li Enqereyê girtin. Got ne lazim e ji ber dema ku ofîsek te li paytextê welatekî hebe giraniyekê dide. Ew ne xemê jê re ku li Stenbolê hebe an jî li Orfa hebe an jî li derekê dî ofîsa we hebe. Bes li Enqera girt ew sîmbolîsk bû ji wa re. Wek tiştekî hêdî hêdî ez karim dev ji va kesa biqerim. A di duwa ya herî kambax mesela her kesên Sûrî ku li Tirkiye hebûn kîmlikek dabû wa an jî nasnameyek dabû wa û hûn jêr bê kîmlik ji wa xwestibû gotibû werin em ê ji wer nû bikin. Piştî ku çûbûn gelek Sûrî çûbûn ew kîmlik ji wa stendibûn. Gotibûn bisekinin heta demek dî em ê bidin we. Li vir gelek li vir gelek tişt hatin gotin. Yanî mudîrê mudûrê yê penaberiya Tirkiyê çi got? Yê navî Bîram Yalinso digona ev mesela hanêkê ev me lexû nekiriye yanî me tune nekiriye ev kîmlika ha em ê nû bikin em ê nû bikin ji ware. Gelek parêzgehên Sûrî li wir hebûn Yê ku bersiva wî dan ku ne ev ne rast e, hûn we ev mesele ji destê me kişandiye, ji destê Sûriye ev kîmlika hanêkê, yek jê ji bo ku em ji kar em nikaribin ji cihê malê biçin karê xwe yanî têkevin transportê. A di duwa we hûn nahêlin ku em kar bikin. Wexta yek kimlika wî tune bi nikare kar bike. Mesela tenduristiyê di wexta here kumlîka wî tune be nikare xwe derman bike. A çara gelek alîkarî diriya United Nation Netewên Yekbûyî tên tên Tirkiye ji bo penaberên Sûrî. Wexta kîmlîka te tune be tu wa perê hindik jî tu nikare bistîne. Ku ev her çar tişt henin hûn we ev kîmlik ji me kişandî ji bo ku em miletê Sûrî jiyana me zehmet bibe, em nema karibin li Tirkiye xwedî bibin, em vegerin Sûriye û bi rastî planek Tirkiye bi vî rengî heye. Çiqasî tu li xelkê Sûriye teng bike li hundirê Tirkiye, ew wê dev jê berdin, wê vegerin Sûriye bi hemî zehmetiyê wê, wê jiyana me wê li welatê me baştir be jiyana me li cem Tirka. Ev mebest ev bû. Belê. Belê ez çim ba Yusrexan tu çi dibe yanê rewşa penaberên Rojavayê bi giştî û Sûriyê li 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 Tirkiyê em gelek tişta dibihîsin û gelek tişt jî diqewimin. Çiqas agahdariya te lê ye û rewşa wan çi ye niha? Dikarî behs bikî hinek? Deng nayê. Belê, bi rastî em dibînin ku gelek astengiyan ji miletê li Sûrî bi tevahî ê ku li Tirkiya ji destê Tirkiya tê kirin. Em dibînin ku ge dixwazin li wan teng bikin, nahêlin ku kar bikin, dibê kar ji ber me girtine, dibê iqtîsada me girtine. Em dibînin ku gelekî gefan wan dikin, dibêjin em ê wan vegerînin û navê çend kesa jî kê danîn ji bo ge wan vegerînin welatê Sûrî. Dibêjin evana hatine li me me warê aborî li me teng dikin. Gelek gerek kêfxweş bin ku Sûrî li cem wanan dişixulin û kar dikin û ji war karin wek dibêjin muntecin em bi erebî dibêjin bêhtir karin iqtisadê wan aboriya wan pêş bixînin lê gelekî guftugoya gefan gelekî li Sûriya dikin li ba xwe û wek tişkê ku anaka mahna li wa dikin. Ji bo ku wana vegerînin Sûrî bi çi tengayê li wan dikin dikin ji bo ku wana vegerînin. Bi rastî em zanin ku rewşa wana ne baş e û nahêlin bişixulin û û xaniya nadin wa û dixwazin ku gi berra wa ji Tirkiya din ku vegerin welatê xwe. Belê. Li gor agahdariya li cem min. Belê. Birêz Mehmûd carna tu ji kanalê dikevî tê ji bo em nikarin konsantre bibin bi te re. Eger Na wala enternet qut bû enterneta me hat birîn wilo me heta em vegerandin. Rast em jî em jî li ewkê te nanêrin ji ber ku ciyê te ew qasa dest dide. Ez ê ez ê ji te bipirsim rewşa bi rastî ev ofîsên ha Ofîsa ha çima vebûn û çima niha li li paytextê ku wek mamosta Ebdulbaqî jî behs kir ciyê herî giring û li paytexta ye, li paytexta ku dikanekî te jî hebe tu dikarî bi hemî dinyayê re bidî bistînî û ofîsa opozisyonê jî li li Enqerê wisa hatibû vekirin ku bikaribe bikeve peywendiya navdewletî û siyasî jî. Ji nişkava de hate girtin. Sebebê wê elbet dê hene, êdî sebebê siyasî ne û li ba me em dibêjin sebebê siyasî ne belkî xwe yê ofîsê wisa nebêjin jî. Em dibêjin sebebê siyasî ne. Cenabê te çi dibêje ji bo viya? û helbet rewşa helbet rewşa penaberên ku ji Sûriyê niha li Tirkiyê ne ji bo wan gelekî tiştên xirab tê kirin, tiştê xirab tê gotin û û bandora dewletê û zexta dewletê li ser wana zaf e. Em wana tev zanin ka cenabê te çi dibêje? Belê yanî her girtina wê ofîsê li Enqerayê girtin Ew ew pişniyareke daxtê ye ku li miletê Sûrî ê penaber bûyî li Tirkî dikin. Tirk çi dikin nîza rejîma Tirkî ji ber bi hezara bi sedhezara ji penaberê Sûrî ê kete hundirê weke qebûl kir xwe bikê Tirk û û nifûsa Tirkî bistênê bûne û wa dişênê wa zankoyê ku ê ê ê îslamî yanî şerata îslamê bixwênin û di mêjê wa de dişênê ew siyaseta xwe weke xwe dibînê siltanê îslamê ava bikê û em zanin ku ino ew îtîlafa me ya niha ku temsîla wa penabera dikê ez xwe wek şexs dibêjim îtîlafeke ixwencî ye. Fehim kir. Tevî ku beşek jê Kurd in yanî ême yanî ew kesê ê ê ê tê de hazir û û û gotin ino gotin ku mişkile nîne evna yanî wilo ofîsa me li Stenbolê şexal e cî dirabê eva hane ti meremê siyasî nînin ez zanim yanî biraderek ji ê Meclis Wetenî got Ez ez beşdar bûm min dît û ino ya me ya Stenbolê şexal e û Entabê heye û îtilaf şexal e. Yanî ofîsek bû hat wa dixwest wilo sifikayî lê medin. Êm ez dibêjim dextexka li opozisyona Sûrî li wir ji ber ev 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 tiştê rû dan yanî herba Rûsya wa alem pê sihê yanî kesê penaber illa ew ew heseke wî ya wetanî heye welatê xwe dihisê zanê Tirkiye çi pîlana dike yanî yanî çiqa heta yanî zanin ku dewleteke dakirkera Efrîn û û ew ew serê kehaniyê û girê spî û û zordestîkê li miletê Sûrî dike û û bercewendiyê xwe dimeşênê hinek hene ew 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 cihazê muxaberat û polîsê ê Tirkî nerazihaye vê meselê fêm dike ku kesên hene nerazîne siyaseta Tirkî ya got çê dibê û û dizanin ku wê guhertin jî di îtîlafê de xeletîke herî mezin ku merkeza îtîlafê li Tirkî bû yanî berê muqerer bûn Misirê û neqil bû hate wir yanî ew ew dixwazin her teng bikin û em karin kengî em ê avê jî ser we qut dikin em ê hewayê jî ser we qut dikin em ê rewatibê we jî ser we qut dikin em yanî heke ofîs hate qutkirin biryareke siyasî bû kî bêje nebêje ev hikûmeta Tirkî Yanî yanî bila tev zanibin oposîzyon zanibê ku ino ew zanin bi xwe bes naxwazin yanî ji alemê re xuya bê ku ino feşilin di vê muhima haya Tirkî de. Em nabêjin ku îtîlaf ne di hundirê Tirkî de bana we belkî li Ewropa bana belkî cihê baştir bana. Yanî dewleteka dextê dike yanî heta niha Yani ême em ê bêjin ser meclisa me ya wetanî yani resmî fermî nabêjin dagirkere Tirk yani yani ew tev zanin ku nabêjin dagirkere yani yani wilo bi tehlayî ez dibêjim yani ew ew daxuyana wa derketî bû ji bo 11 saliya. Sewra Sûrî digo û an ser zikra sala çaremîn ya dagirkera Efrînê go dibêjin hêzê hêzê Tirkî wextê go karîbûn seytara ser Efrînê nekirin. Ew gotina go nûbêjin dagirkera an dagirkir kirin negotin yanî. Ev meselek yanî ew jî ez dibêjim yanî siyaset e yanî yanî êm ew siyaset yanî mumaresa siyaset ke daxtakin neçarin go wilo bêjin. Bes ême wek civaka sivîl û kesê serbixwe em heşkere û dengekî bilind û di va malpera de û di ragihandinê de em dibêjin dagirkera 100% û dagirkerekî faşî ye jî. Belê. Belê gelek spas. Mamoste Elbaqî eger tiştekî te dinê jî nemabe em derbas bin. Dengê te dengê xwe biriye. Belê rast e ji ber ku xwe geleke biborîn. Dam got kare here xala pênca baş bû. Belê em herin xala pênca xala pênca Rêveberiya Xweser eva cara pênca ye û xala me yê pênca ye jî eva cara pênca ye efû derdixe di herêma ku lê desthilat e. Îca efû jî dibêje kesên teror, xiyanet, sixûrî, medyayê madeyê hişbir û kesên ku ji tawanê xwe revîne, ji sûcê xwe revîne wana nagire. Ji dervayê wan kî hebe em ji bo wana efû derdixin. Efû ew efû dimîne ê ku mêra kuştibe ya jî ê kesa kuştibe û dimîne ê ku dizî kiribin. Wekî din em ê çi bin? Yanî ev efû ji bo kî ye, çi ye û çawa ji bo derxistiye. Hema em bêjin bên ba Yusra Xan ji dûr ve dengê wî biriye em bêjin bira ew hinekî ba Nalekî me hê belê. Belê nizanim efû efû derxistibin ê kesê gunehkar û kesê û tişt kiribin û hiştine gelo ev rojnamevan û siyasetmedarê me yê ku li cem wan hatine girtin gunehkariyên gelekî mezin girtine wek Sebrî Fexrî, wek Dara Ebdo, wek Ehmed Sofî ku ev ê vê dawî hatin girtin, wek Fuad Brahîm, wek Behzad Dorsin, wek gelek siyasetmedarên ku li cem wan girtî gelo gunehê wan gelekî giran e ku neketin ber efûyê de. Ev efû ser kê derxistine? Belkî ser kes in ku berjewendiyên wan bi hev re hebin, ku li cem wan girtî bin, dixwazin himber perayan dixwazin ku vegerin, hetanekî ku efû li ser wan derxistine. Bi rastî te efûa giştî nehatî derxistin û siyasetmedarê me yê ku li cem wan ta roja îro girtî cê cê ser cê cê şermezariyê û cê fediyê yî bi rastî. Dema ku em dibêjin çawa desthilatekî bi navê kurdayetiyê Kurdê xwe girtine. Ez nizam gew navê Kurdayetiyê neyîn ser xwe got dibêjin em Hizb Demokratî ne ew navê Kurdayetiyê neyîn ser xwe tiştekî din e. Lê nerîna li wan tê nerîn wek nerîneke Kurdayetî ku îro Kurdên me di zindanên wan de ne. Dema ku siyasetmedara û van rojnamevanên Kurd û yên xwediyê gotinên azad û nerînên azad ku wan berdin wê demê em zanin ku bi rastî efûkî giştî hatiye hatiye kirin û dema ku ev kesê ku ku van astengiyan çê dikin û ev kesê ku xerabiyê dike em dibînin xort in nûhatî ne navê xwe kirine ciwanên şoreşger dikare bêje muraheq in sîpeh ne gelek gelek teşqela çê dikin gelek tişta xera dikin em kes me destdirêjayê ser dest kesekî wek wan bûn ku ketine zindanên wan de Ew bêhtir derfetê din kesê wilo ku gi azad bin û bêhtir ku gi karibin xerabiyê bikin di di nav milet de. Ji ber kesên sîpe ne û ew jî wan kesê sîpe bêhtir bihêz dikin di nav milet de ji bo gi bêhtir karibin nekokiya û tiştan ku gi ava bikin çêkin. Bi rastî teef û Me nedîtî efû giştî derxistine, me nedîtî kesek azad bi xwedînerîna azad ku îro ji zindanê wan derketiye û me ser rûyê erdê jî ev tişt nedîtî. Belkî kesin wek me got berjewendiyên wan bar hebin, tiştên wan bar hebin, hember pera derkevin yan hember wilo yan efûn giştî di ber kesên din ji ne ne yê ji netewa me li cem wan girtî bin jî ev jî tiştekî din e li ba wa dimîne. Kesin gi efû kesin wilo hatibin yan efû ser Kurda û kesên xwedî nerînên azad wek min got rojnamevanê me li cem wan girtî ne. Kesên vê dawî hatin girtin, siyasetmedar li cem wan girtî ne, ev efû nehatî kirin û ev efû me te efû ser rûyê erdê nedîtiye. Efû belkî bi nav tê kirin. Belê gelekî spas em werin ba birêz Mehmûd Eyûb ku ku her di nav dezgehekî sivîl de kar dike ji bo mafê mirova elbet ji bo mafê mirova efûyekî wiha jî gelekî bi rûmet e eger efû be. Mamoste Te tu çawa dibînî? Yanî efûyekî wisa heye, tune ye, çawa ye, li kî digire, kî nagire? Hûn çi dibêjin ji bo wî? Dengê te biriye. Dengê te biriye, dengê te. Mamosta Mahmûd, Kak Mahmûd, dengê te biriye. Belê, Deng. belê ez ez gotina xwişka Yusra tekîd dikim ew navê gotî ên hat zindanê îdara zatî de na yanî anîn ziman Sebrî Fexrî û berî wa hene hinek deh salê wa ji derbas bûne Dorsin û Fuad Hisên û xeyrî wan hak. Êma em çi dibêjin? Em dibêjin ku af û am derkevê ku ser mucrima bê ne cihê şanaziyê ye. Yani ê mucrim her divê cihê wî di zindanê de bê. Ê diz û tacirê tacirê ticaretê dikê bi gepa miletê me bila ew di zindanê de bê. Heke wa af û derxist bê jî êm ez dibêjim wek ha niha wextê em divê di ragihandinê em diştexilin em gotinê xwe tênin ziman tewsîq dibê yanî tiştek tewsîq dibê. Heke rast e ew efû hebû Bila derkevin ew ragihandina wa heye, ew kesê derketî ka çend in, ema çend wek nemûne derxistbana, va derxistin efû te efû kirin, hikmê te çi bû, te çi kirî, wê ew kesê zindanê de bêje wela hekim ji mir danîbûn ez muebed û va ez derxistim, ez spasiya îdara zatî dikim ku ez derxistim. Ti hale wilo ser ragihandinê me nebihîstine. Heke weke ew ew namek bû ji Ji bo isbat bikin ku niva ba me heye, hikûmet heye, em efwa derdixin û alemê hikim dikin, min jî nebihîstiye 100% ez yanî nav destê me de belgeh nîne ku ino wan efû resmî derxistiye, heta derxistibin jî efû belgeh nîne ku kesek filan kes navî dibêjê ji zindanê derketiye û hikim ser hebû efû kirine. Yanî ev jî ji ber dibêjê hala wek wek hala taybet û ya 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 giştî ê ê di welatekî hebê ew hala giştî ew wê hala diya taybet bi hala xwe ditebîne dihê weke xwe berê. Ew jî bi îtîbar têkiliyê wa bi nîzam re hene. Ev nîzam jî li gor berjewendiyê wa û têkiliyê her du terefa dikarin tensîqê bi hevûdû re dikin wa tişte wa ewa dikin yanî ev ha derketî ez dikarim bêjim biryarek berî di sê roja derketibû wa eşkere derxistê ji bo eskeriya neçar ew ew ê mewalîdê 1998 heta 2004 ew divê herê eskeriya neçar bike wa derxistine resmî bela bû û niha digirin yanî heta heta weke derfet dane nîzam jî rejîmê jî ew welatiyê me li wa de ê ji bo eskeriya rejîmê jî bikin têne girtin niha nîzam Ew mecal dane di hundirê muhafeza Cizîrê de an Rojava de niha kesen welatiyê me xortê me ê me yanî eskerî nekiribin rejîm jî wa digirê. Ev sabitin heqaiqê weke gotî diyar in bes afwa am min nebihîstiye illa wek gotin wek yanî hatiye nivîsandin bes nisê wê jî çîka ew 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 ewa wê derneketiye ragihandinê de min nebihîstiye. Di ragihandinê de çend ciya de min xwendiye ji bo wî me xiste xala mijarekî ku em îro li ser wî biaxivin. Mamoste Elbaqî ez werim ba te. Te hay jî heye te di ragihandinê de vî nûçeyî xwendiye. Belê. Di 16 Adarê de biryarekî derxistibûn ku efûya giştî derxistine û di nav de jî behs kiribûn ku kî û kî û kî dervayê efûyê ne. Cenabê te çi dibêje? Yusra Xan dibêje tu kesekî siyasiyên Kurd nehatine berdan ku ji deh salê heta niha hê jî di hundir de ne. Dibêje ne rast e. Cenabê te çi dibêje? Ez ê bêjim ji gotina xwişka Nisrîn Mehmûd li vir nivîsandiye dibê divê go ew efû ji bo kesên DAIŞî bi yê go îro ro DAIŞ gelek li cem wan in yanî IS ne ji bo kesên tîkoşer yê Kurdan in ne ji bo kesên partîzanan in ne ji bo kesên rojnamevan in. Bêguman min xwend yanî gerek kek Mehmûd bixwendana tiştê ku ji îdara zatî yan rêveberiya xweser derdikeve gerek bixwîne. Di 16 meha sisiya de biryarek dan rast e ku ev efwa giştî ye. Efwa giştî ez gumana min xuyayî girtî cem wa gelek in. Kesên tawanbar yanî kesên ku cerîmet kirin di heqê insana de çi kuştî bin, çi dizî bin, çi kesên esrarê difiroşin, çi kesên qûtê xelkê dixin dikanê xwe û nafiroşin heta buha dikin yanî gelek tişt henin. Ew dibi barek giran li ser rêvebiriya xweser. Yanî xalên ku danîne gelekî balkêş in. Yanî kesê ku tiştekî mezin kiriye, cerîmetek, tawanbariyek mezin, sûcekî mezin kiriye û gotiye tê tê heta got jiyan bi tê di wê zindanê de be daxistine. Eger em bêjin temenê zilamê 40 15 sala. Daxistin 15 sala. Kesên ku dî daxistinin riba yanî heger em bê 15 sal hikm bûyî daxistin û kirinin 5 sal. Dêmek ew kesên hepsçî di zîndanê de giranbûnek aborî li ser rêveberiya xwe ser çêdike. Dibê kesên nexweş jî divê derkeve yekser. Kesên zêdî temenî 75 sal divê derkeve yekser. Yanî kesekî 75 sal wê çi kiribe di jiyana xwe de heta tewê xistî hepsê de. Kesê nexweş çima wê di hepsê de be? Yanî tiştekî bi rastî gelekî tişt. Ew dibêje yanî em em kesên ku teror kiribin û xiyanet kiribin û yanî bûnin casûsê sîxorê dewletên dî yanî xuya ye ew rojnamevanê me sîxorên dewletên dî ne cem wa ji ber vê wa bernadin. Yanî ev kesên ku ji derve ji Sûcdariyê reviyanên ku di hundirê welat de bin 60 roj daniwa ku xwe bispêrin rêveberiya xweser û kesên ji dervî welat 90 roj daniwa ku xwe bispêrin rêveberiya xweser. Yanî di gumana min de mesela xwişka Yisra tiştekî balkêş got, hinek insan hene di bala wa de dixwazin wa derxin ji hepsê de ev biryar derxistine li hemberî pera, bêguman li hemberî pera nin. Mesela gendeliyê li cem wa pir bûye. Li rêveberiya xweser mesela fesadê em jê bêjin korupşûn bi zimanê latînî yanî cema gelek mezin bû yanî yek hege sed çar milyona bi dikare xwe ji zîndana wa xelas ki çendî sûncê wî giran be yanî gumana min mesela ke aborî ye û mesela kesin henin dixwazin wa berdin ev efwaha derxistin navê kirina efwa giştî di nav di kevana de digor wego hemî hevala jî got kesekî li ser medya ya kurdî nebihîst ku filan kes hatiyî berdan an bêvan kes hatiyî berdan. Belê. Belê gelekî spas em gotinê kesekî din tune be. Bes ez ê mamosta ê me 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 meqsûd got min nedîtiye ji ber ev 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 efwa derxistin li ser erdê yanî kesê welatiyê Qamişlo, Hesekê, Efrînê Evane yanî pê nehsihan ew efû wextê efûka am derdikeve li welatekî alem kêfê dike cejna çê dike xweşiyê çê dike berûre ê min wela min xwend û min dît û min şirûtê wa dîtin bes efwa wextê tefîl nebû bê ser waqa ser ser jiyana alemê yanî wilo Yek efûk derdiket cihekî wê wê herin alem wê dîlana û daweta wê awa bikin. Ez ber vê dibêjim va bercewendîna wa xas hebûn û ez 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 yanî yanî weke tuhme ji wa re ye ku inu ji kesê me ser ragihandinê kes nedît mana tu haleke gelekî teng bû heke ji hineke xas re be gelekî teng bû ne halek am bû ew efa wana yanî ew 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 dengênî nesna di nav milet de. Ji bo wilo ez dibêjim. Yanî mesela wa wa biryar derxist. Bes biryar kar weke gotî eks kir kê li vî miletê ha bila yek karibê bêje tekîd bike yekî me hatiye berdan. Yani hundirê wê dima wextê yekî qanûna dewrî dibêje ê as yani ê hekim dibê muebed bil esas muebed yani qanûneke dewriya 20 sal e yani wê ê ne 15 sal e yani nekin. Yani ka ew kî ne ew kesê wilo diyar kin bila qa ema derxin qa ema ji xwe derxin. Me nikarîbû wek mafê mirova ku em karibin derê kampeke bikin di bin bin desthilata wa de ye. Yani kampek wek mafê mirova ku em derbas bin pê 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 lazimî ne kesê kampa de hebû me nikarîbû em derbas bin bawana. Û bas. Belê gelekî spas em derbazê xala xwe yê dawiyê dibin. Xala me dawiyê ku. Îsal çaremîn salvegera damezrîna ya jî dagirîna Efrînê bû ku dewleta Tirkiyê çar sal berê Efrînê dagirtibû û di hejdê Adarê de jî salvegera wî bû. Em dizanin ku bi qasê ku me bihîstiye nêzîkî hema bêje li Ewropa bi tenê nêzîkî 100 heb komel hene bi navê piştgiriya Efrînê ya jî parastina mafê Efrînê her wiha bi navê Efrînê nêzîkî 100 heb komela hene xeyn ji komelên derûndorên din lê îsal li hember vî çalakiyên ku li çar pênc ciya em dikarin bêjin belkî şeş ciya hinekî çalakî hatin çêkirin lê îsal gelekî zeîf bû. Ez nizanim ka dixwazim ji cenabê we bipirsim pêşî Yusra Xan ku li Ewropa ye jê bipirsim gelo çima ewqasa zeîf e û em çima nikarin 100 heb komelê me heye em nikarin li 100 bajara çend ewka çê bikin çalakiya çê bikin biçin li derê Yekîtiya Mileta xin biçin li derê konsolosa Tirkiye xin biçin li derên welatên Ewropa ku em lê dijîn biçin derdê xwe ji wan re bêjin mixabin îsal gelekî zeîf bû û ew jî dilê li ba min ciyê xemgîniyê bû lê ez dixwazim pêşî ji cenabê te bipirsim Yusra Xan te çi agahî heye ya jî tu bi çi ve girê didî viya? Belê bi rastî carna dengek jî şoreşek e. Ger em bînin ser em nabêjin rast Efrîn dilê me yî bes em bînin ser Efrînê, em bînin ser Serê Kaniyê, em bînin ser Girê Spî. Ev tev destdirêjayê ser we hatine kirin, ev tev miletê wan penaber bûne, îro malê wan vala bûne, îro gelekî zordarî giyayî wan û em bînin çalakî di vê awayê de kêm in nebûye xurtiya ku em dixwazin ku çêbibe. Lê wek min got carna dengek şoreşek e. Em xortekî Kurd heye li Almanya rûdinê bi navê Dirgam Fermano bi rastî ew ew şoreşekê ji Kurdayetiyê re çê dike li Ewropa dema ku her ên wê derkeve wê ala Kurdî deyne, wê navê Qamişlo deyne, wê navê Efrînê deyne, wê navê Girê Spî deyne, wê wê cilê Efrînê li xwe dike bixwîn û derdikeve wek ew xwe pêşandaneke mezin e dema ku em dibînin ev xortaya derdikeve li li bajarê Ewropa, li Almanya, li Düsseldorf, li Essen, li li Bochum, li kîjan derdorê be disekine û ew bêhtir dan û standinê bi berlemanyar dike ku karibe dengê kêşa miletê Kurd bigîne ta berlemaniyên Almanî. Li vê navê wî çi ye? Dirgam Fermano. Belê destpêkê ew belê xwe destpêkê wî me dişopand nizam ne hîn amedeyî ne na Dirgam Fermano xortekî gelekî bihêz e. Bi rastî ew sekna wî şoreşeke ku her în li kuma bê divê navê Efrînê hilde û navê Kurdistan hilde û alê rengîn li pişt xwe deyne alê Kurdistanê li pişt xwe deyne. Li bajarê Almanya sekine her în wê derkeve sekna xwe bike. Ev bi şoreşek ev dibi karek mezin ev bi rastî bi hember gelek kara û gelek partiya û gelek hêzan tê kirin. Me dît li vê derkê bi rastî nabêjin ne qels bû qels bû bes encumena hemahengî li vê derkê bi karekî gelekî gelekî baş di derbarê Efrînê rabû. Kongirekî rojnamevanî li dar xistin. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Rojnamevan û Nivîskarên Kurd em lê amade bûn bi gotina xwe û bi wek dibêje bi Kanala xwe Peyv TV jî em amade bûn û sekinin çêkirin li Koln û bajarên din li Ewropa sekin çêbû. Daxwaza me ew e ku guhdan bêhtir bi kêşa miletê me yê Kurd bibe û van bajarên me nî Kurd ku destdirêjayî li ser tê kirin û li ser hatî kirin û miletê me yê ku îro gelek ji wan penaber e û li deveran û nikarin vegerin malê xwe û xaniyê wan û malê wan teslîmî Tirka bûne. Me dixwest ku dengê me bêhtir hebe, me dixwest bêhtir em dengê xwe bigihînin civakê navdewletî. Ew kongira rojnamevanî dengekî bihêz bû, dengekî xurt bû. Dema ku got em em hemû daxwaza em em derdixînin û em dinivîsînin û em digihînin rêxistinên navdewletî. Tiştek ku hem jî hebû ev bû ji ber li Almanya rûnêm tiştek bû li Almanya û bajarê derdorê em çêbûn ew encumena hemahengî pê re bû û daxwaza me ew bû ku bêhtir hebaya bi rastî. Belê. Bes ew encûmen ez zanim haya min ji nêzîk ve jê heye. Gelekî gelekî giring û gelekî baş kirin, sekinin baş kirin. Belê. Bajarê bajarê Boxumê çêbibû. Li bajarê Boxum bû belê. Kongra rojnamevanî. Belê. Belê gudariya vîdeoyê wî jî kir û her her wiha hevalekî jî bi navê Çarpel Medya hatibû li wê negotibû li wê bû. Ji ber ez jî lê amade bûm belê. Hevalê me li wê bûn. Lê deng nekiribûn bes gudarî kiribûn û deketibûn çûbûn haya me jê heye lê ewana biryar girtibûn ku li li Kolin ya jî 14 bajarên Ewropa xwe pêşandan werin çêkirin lê mixabin li pênc bajara hatibû çêkirin belê. Mala wan ava çalakiyê wan baş bûn. Çalakiyê baş bûn. Piştgirî bêtir ji wan divabûn belê. Lê lê bi rastî bi rastî îsal dilê me têşiya ku ku li hemî Ewropa ji rojekî wisa de ku Kurdê me ku 50 heb komelên Efrîniya hene ku nekarînin tiştekî baştir bikin. Hêviya me baştir bû lê wisa bû. Belê mamoste Mehmûd tu çi dibêjî? Ji ji bo ji bo rojên wiha gelo meriv dikare çi bike? Ya jî hûn wek dezgehên sivîl çi dikin yani? Berê yanî evna divê li bara me neçê ku Efrîn em dibêjin bûka Kurdistana Rojavayê Kurdistanê ye û bajarekî zengîn e bi hemû tiştê xwe ê ekomenî, darê xwe û zêtûnê xwe û fêkiyê xwe û tira erda xwe û xeyrî hala golo xweşikbûna Efrînê. Ez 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 gelkî çûme Efrînê û gund û bajarokê ez geriha me. Ev divê ême yanî wek ême li Hewlêrê ême em derketin wek seknekê îtîsamekê me çêkir em hazir bûn muşareka hêzê siyasî bûn tevgera siyasî jî bû û civaka sivîl jî bû. Bes daxwaza me bangeka ême ji kesê me ê Ewropa re xa yani ne eno meselan girêdayî ye ev mesele dagirkirina Efrînê çar sal der derbas bûn eno kesê Rojava tenê an ê Efrînê tenê derkevin. Ev wextê ku em bizanin ku eno em hevdû em em bi hevdû re dijîn û û yek ehsas e û û girêdana Efrînê û ez Efrînê îtîbar bikim weke Qamişlo, Qamişlo Efrîn e û Efrîn serê keheniyê serê keheniyê girê spî ye girêdana bi heva ve divê miletê Sûrî karibê ê miletê Kurdê Sûrî miletê Sûrî ameten û bajareke ji erda Sûrî hatiye dagirkirin em karibin pira ava kin weke netewa Kurd û Ereba re jî em bikine şirîk xwe re werin vê muşareke ha bikin. Yani ev qelsibûnek di nav Kurda de heye ku piran ava nake çi civaka sivîl jî û çi tevgera siyasî jî yanî. Niha ême wek civaka sivîl em vê meselê me kiriye em dixwazin federasyoneke civaka sivîl çêkin û me daniye ber çavê xwe têkilî çê bibin bi wa civakê sivîl ê ereb û mesîhî û wa netewê dîn jî ku em karibin ji ber piştgiriya me bikin, piştgiriya doza Kurda bikin, piştgiriya Efrînê bikin. Yani ji ber erkekî em dibînin erkekî exlaqî ye û ê netewî ye û erkekî însanî ye. Ji ber tiştê çêbûyî destdirêjiya li Efrînê çêbûyî gelkî zor e yanî nayê yanî em nikare yanî ême wek civaka sivîl an wek komîtek mafê mirova me karî bû 1500 rûpelî bêhtir jî û bi sedhezara sûret me tewsîq kir û me gihand me li ber Cinêv tawîla Cinêv Gîr Bidirson danî û Mfodiya Samî ya mafê mirova û me da wezîrê xariciya Swêd Swêd Swêsrî duê munasebe bîranîna peymana Lozan çêbûyî. Ev dimênê ême eka daxwaza ku ji kesê me ê penaber her çar parçê Kurdistanê ê li Ewropa ku ew karibin wek milet, wek wek dezgeha sivîl karibin têkiliya bi hevdû re bin, dextek li kîja parçê Kurdistanê bin êdî jî pê re alîkar bin. Wek mesela misilmantî dibêjin divê weke laşekî bê. Heke la ciha jê tilîk jê biêşê ev ev terefê dî laşê dî jî alîkar bin pê bihizin bi êşa wê nake. Ev nexweşî heye ji ber siyas yanî weke meselek siyaseteke mihawira îtîba divê. Tehlayî ez dibêjim yani meselen belkî ji bo Efrînê Kurdê me yê Tirkî meselen ne wê wê coşe ha wê heyecana ha harin hazir bin. Yani em dixwazin vê jî tecawiza wa sînora bikin miletê me û xaseten di Ewropa de derfet heye û li dergehê wa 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 menabirê ê ê ê qanûnî bi îtîbar em em dibêjin Ewropa dewleta qanûnê ye, muessata ye, qebûl dike û em karibin heta miletê Ewropî jî em wa hişyar bikin ji qediya xwe ya ya esasî re Mesela doza mafê xwe ne bes ya Efrînê tenê ya vî doza vî mafê ha ê miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Derfeteke em wa îtîbar dikin ez wek şexs kesê me yê li Ewropa em bêjin pêxemberê aştiyê ne li wê dî. Bila bixwînin, bila bişixulin, bila karê xwe bikin, bila her kêfa bes yanî yek karibê her yekê bikê bikê armanc xwe re ê li Almanya bî her kesekî me mirovekî Almanî agadar bike ji bo qediya me. Yani wê çiqa wê çi wext çiqa giringiya wê heye û li dergehê mehakime û menabirê ê ê navdewletî mesela tiştên çê dibin kesin hene yani nikarin herin serhildan ne serhildanek yani weke muzaharekê xwepêşedanekê li devê seferata Tirkî Em konsulya Tirkî bi deha konsuliyê Tirkî li Almanya hene. û karin va mesele bikin dibe zextek û evna yani erkeke erkeke exlaqî wetaniye neştimaniye divê bikin û ji wa metlûba û nemaney em em ji erkê xwe direvin. Em jî gor imkanata em dixwazin Pir di nav me wa de jî ava bin, tewasil çê bibê, têkilî hebin, derfetek heye çê bûa em karibin vê derfeta ha weke gotî bi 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 rihekî netewî em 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 hevdû arîkar bin û em wa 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 xîlafatê siyasî rakin û Efrîn derîbeke mezin didê û çawa yanî Efrîn hema wa piçekî lapta wê heye hereka wê heye. Bes serê ke her yek kes behsê nake, rast e diraganda em behsê dikin û digotin an girê spî an kesê wê jî yanî îro ya îro eyn min dît min yekî kesê me ehlê yanî ê serê kehniyê bû min doz kir got werin ka çend serê kehnî hene hûn karin bêj ji me re çend penaberê we li vir hene em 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 wa bibînin bi munasebat bîranînaya serê kehniyê ji werê tiştekî bikin ne nû menatiqiyan difikirin em dixwazin Vî rihê hat her kesê ku îtaderê hatî di Sûrî de û dervî Sûrî de ku em alîkar bin hevdu re. Belê. Belê gelek spas. Belê. Belê ez dixwazim gotinekê bêjim ji mamoste Gotinê xwe dawiyê jî bêjin ku em ê êdî bernameyê bigirin. Belê ez dibêjim li Ewropa kar gelek tê kirin ne ginayê kirin belkî dûrbûna bajara ji hev jî ev jî rola xwe dilîze. Lê çi çalakiyek tê kirin li vê derkê jî tê kirin kesekî berlemanê berlemanî ji Almanya amade dibe tê de yanî negê bi çê dibe bêwa û dengê xwe digihînin û kar dikin jî wek dibêjim me dixwest guhdan lo bi Efrîn wek dibêje dilê me ye û Serê Kaniyê dilê me ye. Her bajarekî ji Kurdistanê cihê wê di dilê me de gelekî birîna wê di dilê me de heye ji ber em pê zanin bê miletê me tev çi astengî û çi zordarî hat serê miletê me Kurd dema ku bi çola ketin û dema ku penaber bûn û dema ku erdê wan ji wan hat standin. Bes çalakî li vê derkê jî hene û em dibînin li welat jî her sal pê radibûn bi kar dikirin çalakî hebûn lê ev salên vê dawiyê wekane dibêje bêhtir xela ku çêbû, bêhtir ku bihaya ku çêbû, dihêlin ku milet bi gepa nanê xwe dakeve û dihêlin ku kêşa xwe ji bîr bike ji bo mijûl bibe bi nanê xwe û bi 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 mazota xwe û bi xwarina xwe û bi xaza xwe belkî ev teve ev jî bandora xwe bêhtir dilîzin ku karibin deng deng bifetisînin di hundirê welat de ku deng dernekeve û nikaribin gelekî çalakiya bikin. Belê spas. Belê gelekî spas bo we cenabê we her diya jî hûn gelekî bi xêr hatin û mala we ava û em hêvî dikin. Belê mamoste kerem ke gotinek te dawiyê. Bûna gotinek dawî ez tekîd dikim xwîşka Yusra anî ziman ser wî biraderê me Dirxam Ferman û ez ez wî malbatî nas dikim bavê wî Ferman û Hecî Ferman û bû ew jî derdiket vî ji bavê xwe girt rehma Xwedê li bavî wî bê. Ême dixwazim wek wek pêşniyarek. Yanî got 100 hebê dî weke Dirxam Ferman û hebana wê guhertinek mezin di mewqifê Ewropa de çêbûbana. Yanî karekî dikê ez bejna xwe jêr tewînim karekî gerekî pîroz e silav û rêz ji Dirxam Ferman û re got karekî dikê yanî ragihandin qels qels e di heqê wî de heta ew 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 çalakiyê dikê yanî belkî ew suretê xwe bela dike yanî ez ev bangeke ji ragihandina Kurdî re çi malper bin çi kesî hebin karibin muşarekê çalakiyê vî kesî de bikin ev kesekî karekî dikê weke weke deng straneke Kurdî ye Kurdewarî kevin heye dibêjê yanî her Kurdekê mêrekî Kurda bi 100 mêrî ye Dirxamo yek ji wa ye. Dirxam Fermano yek ji wa kesa ye bi 100 hebî ye em dixwazin heval bendê wî hebin. û spas ez gel Ew tena xwe şoreşekê bin. Belê gelek spas carekî din ji bo cenabê we her diya jî ku we beşdarî bernama me bû. Em hêvî dikin carê din jî em bikaribin hev bibînin dîsa bi ev cûre bernameyan û mala we ava her hebin. Mamoste Elbaqî mixabin jê ketiye îca çawa ket û nekarî were jî sernavê wî jî dîsa ji we re dibêjim hûn bi xêr hatine û mala we ava û hûn her hebin û eger ew be em ê bernama xwe êdî îşev bigirin heta carekî din. Belê bînerên Çarpel Medya û Peyv TV'yê îro jî em hatin dawiya heleka vî bernameyê heta bernamekî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Xatirê we jî dibînin xêr û xweşiyê de gelek spas ji bo we ji bo kariya we û ji bo pirsê we heke yanî em ez jî weke te got dengê me çê ji miletê me ê miletê me ê Kurdistana Tirkî de yani axaftinê me dîsa ji bo tekîd dikin û em em axaftinê me seqafeta me kesê me ê Sûrî Erebiyê bes em sozê didin ku em xwe pêş bixin vê zimanê xwe yê Kurdî de û tu sax bê memnûn ji we tevara saet xweş. Car din mala we ava her hebin. Belê.